Bîner û temaşevanên bernama Civat li her cihekî bin, ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê ya bernama Civat taybet e bi rengê lihevhatinê navbera Enekese û Qasede de. Em mijar û gehek jê birêz Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Enekesê û herwiha birêz Mihemed Elî endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û li gel şirovekarê siyasî Şêro Sivûk were gotûbêjkirin. Belê temaşevanên ja hûn jî karin pirsên xwe arasteyî mêvanê stûdyo her du mêvanên Skype jî bikin di rêya hiştina komêntan ve bi awayekî rasterast ku niha li ser ekranê arkê tê bexşkirin. Birêz Mihemed Elî zê mijara civatê ji cem te dest pê bikim. Eve demeke bi awayekî cor bi cor ango lêdwan û daxuyaniyên cuda cuda ji hev derbarê însiyatîvên nêzîkbûnê navbera ENKS û PYD de têne kirin, hatine belavkirin û têne dan ji bo dezgehên ragihandinê. Ew nêzîkbûn navbera her du aliyan de ketiye çi qonaxê de? Em karin bêjin pêngav berew pêş ve avêtine hîna di qonaxên seretayî de yan jî qonaxina baş birîne. Belê, êvara te û mêvanên te yên berêz û temaşevanên hêja baş. Gelek spas. Ev pêngav û ew daxuyaniyên hate derxistin di demê bihorî de bi rastî ser saha kurdî taybet Rojavayê Kurdistan xelkê temayî tevayî temaşe lê kir û guhdar lê kir. Mixabin ma tenê ew gav û ew nîda ji aliyê Qesedê aliyê serokê Qesedê wego Mazlûm Ebdê. Lê bersiva wa ji wa daxuyaniya û ji xwestega Encûmenê Nîştimanî Kurdî re bi rastî ew mesele nehate pêkanîn. Tenê mal ser mesela propaganda da naskirin ji xelkê re weke eno xelkê xwe re ji miletê xwe re layengirên xwe re em gava ber bi enekesê tavêjin û enekesê ber bi bê nayê û heqîqet me da ragihandin li ser hemî asta em wego enekesê em amade ne ji bo yekhelwestiya mala kurdî. Taybet li Kurdistana Rojava wek warê em tê de dijîn û nexweşî û astengî bi ser me de hatin. Mixabin ew bersiva ku bihêle levhatin bê kirin, bihêle nêzîkbûn çêbi, rastî nehate pêkanîn, nehate cîbecîkirin. Destpêka xwestegên me de me da naskirin û ew girtiyên me û ê revandî û ê di zêndanên wa de tu çarenivîsa wa nehate naskirin û nehate rastkirin ne ji bal me ve ne ji aliyê me ve û ne ji xelkên me û ew xelkên kesayetiyê wa hatin serwandakirin. Beraniya wa serkirde ne, lehengirên ene kesê ne û kesên sivîl in û kesên çalak û naşit in ser saha Kurdistana Rojava. Mixabin ma tenê ew helwesta propagandayî nehate cîbecîkirin û me bersiva wa jî da. Heger cidî bin em wek ene kesê em amade ne ku ew êkhelwestî êkrêziya mala kurdî werê pêkanîn. Mixabin heta wek îro hê ew kar mayê tenê slogan û şîarat li ser nêtê tiştkî emelî li pratîkê nehate pêkanîn. Cê esef ye û em eşkere û zelalî me dibê em dibêjin hazirbûna me û amadebûna me em dikarin tecawuza gelek nexweşiya û zehmetiya bikin ji ber ev qonaxa giringa û hestiyar ku miletê me tê re derbas dibe em bikarin tecawuz bikin û em bigihîn qonaxekî rehetîgî ji miletê xwe re bide kirin û em bikarin Ev xelk û ev nexweşiyên salên bihorî de, eve sala neheye ew xelkê me hinekî der rehet bi. Mixabin ew heta wek îro hê nehatiye pêkanîn. Baş e birêz Mihemed Elî. Birêz Newaf ez ê bême cem te. Gelo sedemên sereke yên ku rêgiriyê li nêzîkbûnê navbera ENKS û PYD Qesedê de dikin çi core sedem in? Sedemên hizbî ne, sedemên kesayetî ne yan jî hineke dî destê wan di biryarê de heye? Dibê çi core sedemek bin heta ku ev ast ev nêzîkbûn heta vê re dê astengî li pêşiya wê çêdibin? Spas, silav û rêz ji bo te û ji bo guhdarê te û temaşevanan û her du mêvanan. Ji xwe ême wekû Encûmena Nîştîmanî Kurdî me tu carî li paş nedaye ji bo yekrêziya mala Kurdî û ji ber vê yekê jî. Me baş zirar wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî me baş zirar dît gihişte me û layîngerê me û xelkê me û hetanî devera me. Ew jî sedemê wê sedemê siyaseta tekalî bû, siyaseta yekreng bû, siyaseta yan divê hemû tişt wek me bê yan nabê. Ême em dibînin anha ji xwe her wextî jî yekrêzî pêwîstiya wê heye û giringiya wê heye û yekrêzî destpêka wê û ji ber vê yekê jî Me her wextê em amade bûn, mixabin anha em gihiştine astekî bêhtirîn yekrêzî pêwîstiya wê heye, gerek em pê li gelek tiştê xwe bikin, em gelek tiştê xwe bidin paş xwe, em karibin sûde û feyde bikin ji bo miletê xwe û xelkê xwe. Mixabin hetanî anha mamoste Mihemed Elî tiştek got, Ê me wek destpêkê ne tu şert û merc bûn. Me got ev heft, heşt sal, neh sal çêbû. Evana gelek tiştên xerab çêbûnin, xelkê tedayî û darar gihaştiye xelkê, xelk hatiye kuştin, xelk nependî bûye, xelk Sergon bûye evana heme gerek em ser bisekinin ji bo bawerî çêbê berî ku em tiştekî bikin. Ew ê ku mamoste Mihemed Elî anî ziman mewzûeyê girtiyayê, mewzûeyê mekatibaye, ofîsên Ev in sedemên sereke siyaseta TK Elî û. Ême ne ev in sedemê sereke. Sedemê sereke gelek tişt henin bes ev ya Destpêka wê gavê destpêkê, gavê baweriyê hîna çiştek me neavêtine hetanî anha. Hetanî ku em destpêkê wextê bavêjin paş wê li ser mêzê em bawerî çêbê, girtî nemînin, jiyana siyasî rêzgar bibê, evên sergonkirî, evên di dadgeh Tewanbar bûnin serkird û tekoşerên Encûmena Niştîmanî Kurdî û Tevgera Siyasî ê ku bi dehên sala hevrikî bi rejîmê re kirine ji bo maf û cîbicîkirina mafê miletê me yê Kurd li Kurdistana Sûriya an heta anha ew gav çênebûne. Heta vê demê ew gavê hanê çênebûne. Paş wê wexta ku ew çêbê li ser mêzê her tişt dikeve diyalogê de, dikeve di giftogoyê de ew wext wê wexta ku du teref li hev dirûnin wê di hemû wara de, di hemû aliya de diyalog bibe. Yek jê aliyê ka daxwazê me çi in ji bo proja netewî Kurdistanî hetanî anha hîna diyar nebûye. Em du Em du aliyê her yekî yek dibêjê rast e kurd in û rast e kurdî ye, bes yek dibêjê netewa demokrat, li umet demokratî ye. Ez ê meseleyê mijarê herek û proje ENKS û PYD bi çi rengî ye? Lê dixwazim birê xwe bidime mêvanê xwe yê dî jî birêz Şêro Sivok. Birêz Şêro, te dît ku birêz Newaf çi got sedemê sereke em bêjin ku nêzîkbûn çênebe çi ne? Lê bi nerîna te welatên dagîrkerên Kurdistanê heta çi radeyekê rola wan di vê çendehê de heye ku nahêlin nêzîkbûn navbera ENKS û PYD de çê bibê? Ew heta çi radeyekê ferman di destê wa de yan ku rênmayî ji wan têne wergirtin? Belê, spas ji bo te kak Zinar û ji bo her du mêvanê te yî hêja jî û berî her tiştî silav ji bo temaşevanê RTV bi tevahî. Bi rastî berî her tiştî ez dixwazim ez bi bîr bînim rojek wek îro berî du rojan bû bûyera Efrînê bû em sersaxî ji kesê Efrînê dixwazin Efrîn dîsan vegere û xelk vegerin ser xaka xwe û her wiha ez nemir Pêşewa Qazî Mihemed jî bi bîr tînim ser erkana ekrana we em sersaxiyê jêr dixwazin. Ji bo pirsa te kak Zinar bi rastî yanî pirsa te pir giring e. Min dixwest ez berê li ser vî tiştî bisekinim lê bi rastî cenabê te ew pirsa hanê anî ziman ji min rehet kir yanî. Bi çi awayî tesîra kesên dagirker li Kurdistanê li li ser nêzîkbûna PYD û TEV-DEM'ê? Bi rastî min dixwest ez bêjim mêvanê te jî û her kesê ku gil me jî temaşe dike, heger Kurd bixwazin yekbûnekê bê rêxistina hanê re bikin ya jî pêr bigên wek dibêje rengekî lihevkirinê ya yekîtîk ya pê çi navî lê dikin, gerek em berî her tiştî bi îstixbaratê dagirkerê Kurdistanê re îtîfaqiya bikin ew jî yanî hevpeymana bikin. Yek jê îstixbaratê Tirkiyê, yek jê îstixbaratê Îranê, yek jê îstixbaratê Ereban bi her du dewletan. Bi rastî ev kesananê ku gi vê tevgera hanê bi rê ve dibin, vê tevgera hanê ewan çêkirî, ewan wê xistî vê astê de, ewan wê giyandî vê astê. Ji bo vê yekê ti carî yekîtiya mala Kurd çênabe vê tevgera hanê re, ji ber ev tevgera hanê bi esasê xwe ne Kurd e, bi esasê xwe tiştekî Kurd tê tune. Rast e, wek dibêje qurmikê gi pê tê şewitandin miletê Kurd e, xort û qîzê Kurd e, lê ew tiştekî Kurdî tê tune yî, tenê bi ev îstixbaratê dagirkerê Kurdistanê re em karin tiştekî bikin ku gi vana re em karibin li hev bikin û nîmûne jî ew yanî her du rêzdar mêvanê te jî xweş zanin kak Zinar, Di roja ku ev rêxistina hanê çêbûyê, nimûnek tune yî ku bi tevgera kurdî re ya bi ê kurdistanî re li her çar perçê Kurdistanê re hevaltî kirî yan jî peymanîk pêr daniyê, tenê ji xwe re partiyan çêdike, ew bi destê xwe ji xwe re partiyan cemiyata ew çêdike Başe, başe û ji birêz xwe re Şêro, madam, hevaltiyê bi wan re madam tu çêdike. dibêjê madam Kerem. nabe ku bara rêkeftin û nêzîkbûn çêbibe. Berê xwe bidê kî ene kesê rêkeftinê nêzîkbûnê li ger kî bike heta ku mafê Kurdan were parastin. Li nerîna min de wê rojê min got birêz Fuad Elîko jî di nerîna min de ene kese got ku bixwaze bigê tiştekî peymanekê van kesa re divê xwe bigîne an îstixbaratê Îranê an îstixbaratê Sûriyê an îstixbaratê Tirkiyê. Ji ji enekese tê xwestin îro rog heger bixwaze hevpeymanîkê ya yekîtîkê van kesarçêkê di nerîna min de gerek berê xwe bi xurtî bi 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 giringî bide Şamê karibe bi Şamê re tîfaqîkê bike çaxa ku gi tu bi Şamê re tîfaqî bikî tê wek dibêje bi rengekî otomatîk tê van kesar bike ji ber gi tu van kesar re bikî ew kesana dîsa li îstixbarata vedigerin îstixbarat okê nadin wan ti carî ji berî wilo jî mana man Sê hevpeymanî Kurdan bi wan re girê dayê, Hewlêr yek, Hewlêr di do, Dihok û berî ana jî li Qamişlo jî tenê piştî ku ji wek dibêjin ji civînê derdikevin, emr ji îstixbarata tê vî tiştî qebûl nakin û her tişt xera dibe. Yanî divê enekese berê xwe bidin Şamê heger bixwaze tiştekî van kesar bike. Heger naxwaze bike ew tiştekî din e. Fermo. Baş e birêz Şêro. Birêz Mihemed Elî, eger ku te komentê te gotineke te ser ya birêz Şêro hebe dikarê bersivê bide û di heman demê de birêz Newaf jî karê bersivê bide. Lê pirsa min ji te re birêz Mihemed Elî. Berdewam enekese dibêje projeya me projeyeke netewî ye. Di heman demê de projeya PYD û QSD, projeya demokratiya gelan e, Ummet Demokratiye ye. Aliyek xwedan projeyeke netewî be û aliyê din xwedan projeyeke demokratiyan be, demokratiyê be ji wê gelan. Çawa wê nêzîkbûn navbera her du aliya de çi be? Di projeyên ku 100% berûvaj jî hev. Belê, teban pirsiyarek gelgî gelgî giring e û ev her du projeyên cuda cuda îro li Kurdistana Rojava kar tê kirin, wek te dayê naskirin projeya netewî û projeya El Umet Demokratiyê, Xweseriya Demokratî, heqîqet siyasiyen gelek meseleyê me cuda ne ji hev. Belê. Lê belê me viyayî me neviyayî. Îro PYD bi hêza xwe ya leşkerî ve û layên girê xwe hene li Kurdistana Rojava. Ji me tê xwestin em wek xwediyê projeya netewî her zehmetî û astengiyên heyî ew layenenê bi me re cuda û bi me re muxtelif jî em levhatinê bi wan re bigen, heta li ser astê çi qasê ku nimiz jî bi lê em bikarin rehetîgî nê miletê xwe de bikin. Em dibînin yanî kesbandin ge û intîsar ge ji qediya me re. Ji kêmayî em bikarin ew xelkê me, miletên me bikarin neşatat û çalakiyê xwe wek projeya xwe li erdê bikarib berdewam bikin. Û em dizanin wek heval, wek birader Şêro anî halê ew proje. Proja Xweseriya Demokratî ya rastî mij û dababî da wek îro hala kurdî tê de ne diyar e. Heta navê PYD El Îtîhadî Demokratî tiştekî kurdayetî bi rastî ke meşrû ke proje tê de nînin. Rastî nîn eva heqîqet ke. Û em vegerin kevintir jî ji destpêka wa 78ê de heta wek îro Evê eva kesa va vê layengirê an vê projê xwediyên vê projê levhatin ser her çar parçeyê Kurdistanê tu hêzê kurdî re nekirine. Heger kiribin jî demikî ye. Di wextêk dem de û dîsanê ew levhatinên wa binpê kirine. Wek nimûne wek kak Nuaf dayî naskirin jî ew îtîfaqiyat û heypeymanê me bi waranê Heqîqet û teban xelkê me hemî nasin û ev kar şopan ne. Eva kesa her me hevpeyman bi hev re dirust kirine û rêkeftin bi hev re kiriye, ew lê xwedî derneketine, ewa eltîzam neke, ew jî encamê girêdanê wa ên bercewendiyên dewletên eqlîmî re ne. Nikarîne wê hala kurdî bi ser bêxin ji ber ew proja netewî eva hev rastî cudabînî gihê. Lê em dîsa her wiha em vedigerin, em dibînin Tê xwestin ji me ew kesên layîngir kes yanî ew kesên layîngirên wa îro li sahê de dê em bide naskirin ji wa re proja netewî eva heye. Proja netewî ku em ser xaka Kurdistana Rojava em kar û xebata xwe bikin. Em wekû mikewinik cuda ne ji hemî pêkhatiyên dîtir. Em tê naskirin wekû miletek wekû qewmî li ser Birêz Mihemed Elî, aliyek bi vî rengî bê ku te behs bikire, te wesif jê re kir. Hûn weke ENKS'ê hûn ê bi çi rengî nêzîkbûnê li gel bikin? Belê pirsyara te ji min re ye? Belê, belê birêz Mihemed Elî. Aliyek ku PYD bi vî rengê ku te behs bikir, te wesif jê re de, nêzîkbûnê pê re bi çi rengî bê, ENKS'ê bi çi rengî amade ye pê re nêzîkbûnê bike? Yan jî em nêzîkbûna ku Belê em amade ne berî niha berî pênc sala berî şeş sala 2014 de dawiya hev rêkeftinê navbera me de 2014 de me karî li ser sê xala em hev re bitefiqin. Ser meselên îdarî, ser meselên heta siyasî em bide naskirin ji wan re û heta wek îro ev astengiya navbera me de û ew hevdîtinên navbera me wa de jî me ji wan re gotiye ka em wekû Kurd em çi dixwazin, hûn çi dixwazin. Mewqifê me wekû meşrûê me wê meşrûê Kurdî em vê dixwazin û em dibînin Sûriyekî dîmoqratî, federalî, teedudî bi werê pêkanîn pêk û di bin wê de nê mafê miletê Kurd wekû mukewinik wekû pêkhatî li ser dê. Ne wek niha ew astengî navbera me wa de hene. Lê her wiha dê em hewl bidin em bihêlin ku ew bi tir berew bi vê xetê were. Ew muhawelatê me tên kirin, hala siyasî, hala leşkerî, hala îdarî em bikarin levhatingî bikin heta di hudûdê dunya de wek carê dibêjin li ser astê nimiz em bikarin levhatingî bikin ji bo em hew xelkê me penaber û çola bikevin. Bibe qerara biryarên şer û û silm em bikarin bi hev re bitefiqin, ne yek alî karê xwe bişopînin, ne yek alî tinê tîfaqiyata û li gel dewletên derdor bidin kirin, ne tinê bi halê xwe şera û herba bikin bi deverê de ne. Em bînin em bikaribin wa kesa bînin li ser hinik îtîfaqiyat, hinik rêvkeftin em hev re bikin, em bihêlin em û ew tev de bikaribin wa biryara bistênin, em dibînin ev encaz geş tevgera siyasî ya kurdî re taybet ENKS'ê re. Baş e birêz Mihemed Elî. Birêz Mihemed Elî got ku pêwîst e em çareyekê bikin, projeyekê, hevbeşiyekê bikin ji bo ku rêgirî li derbideriyê çê bê Rojavaya Kurdistanê em bêjin hebûna yê bimîne em bêjin bi wê watê. ENKS'ê çi proje wê heye di vê derbarê de di heman demî de aliyek bê weke min da xuyakirin heman pirs ku Marasê Mihemed Elî kir du aliyên projeyê wan jev cuda. Projeya hevbeş navbera her du aliyan de pêwîst e çi core projeyek bê heta ku min bikaribin her du alî min bêjin li ser rê bikevin û li Rojavaya Kurdistanê li ser erdê bi cî bibê. Spas. Ême destpêkê a pêwîstî û a pêwîstiya wê û giringiya wê yekrêziya mala kurdî ye. Em kurd em bibin bi yek helwest bi yek. Berî ku em têkevin di van warê ku hat hejmartin di warê siyasî de, di warê leşkerî de, di warê rêxistinî de divê em tiştna li ber xwe deynin. Yek jê em kurd in, Em Kurd in bo netewa Kurdî. Em bi yek helwest, em her du terefê, her du layê ku em li hevdu re dirûnin, divê em îtîfaqê bikin li ser gelek tişta. Em destpêkê nerîna me her duka li ser rejîmê çi ye, li ser dewletê eqlîmî çi ye, divê em bibin yek helwest. Em li ser dewletê cîhanî çi ye, Li ser proja netewî çi ye? Em bigibin yek helwest. Ku em gihiştine yek helwestê, ev ê din wê jê hesanîtir nebê, em ê karibin bigihîjin hevdu di warê leşkerî de bê, di warê rêxistinî de bê, di warê siyasî de bê. Destpêka wê divê em ji xwe wexta ku em kurd bin divê proja me yek bê. Heger proja me ne yek bê, em çûn Warekî dî, warê li ser asta niştîmanî. Ser asta niştîmanî ka çawa tu dikarî yekrêziyê yan hemahengiyê ya tu bikî li ser asta niştîmanî dikarî bi partîk komûnîst re bikê, tu dikarî bi partîk erebî demokrat bikê, dikarî bi partîk netewendî Di Sûriya de tu karî bikî li ser asta niştîmanî. Madam ême armancê me ji bo yekrîziya mala kurdî ye, divê em her du bi kurdîtiyê re bigihên hevdu, kurdîtî me bigihînê hevdu, ewa a sereke a du de hemû çişt dimînê. Eva gote gotî ê ku helwesta wan helwesta netewa demokrat bê, Ji ber vê yekê ji xwe ê min ez dibêjim Qesed anha îro roj Qesed ser ku em dizanin Qesed beşê nûneratiya siyasî dike ji PYD re û ji rêveberiyê re me gerek em vegerin mala kurdî. PYD ser ku navê wê wek mamoste Hemed Elî got got navê wê ne navekî kurdî ye bes wextê ku bê em ser mêzê û di garantiya serpereştiya girtiya hinek dewletên xwedî bandor û xwedî rol û heger layên Kurdistanî bin, heger layên cîhanî bin, heger layên eqlîmî bin, em karibin li ser van mesela em bigihîjin hevdu û paş wêna hemû tişt dibe hesan. A dinî Divê em berî her tiştî bibêjin hevqas salê hanê me çi kiriye, xelkê me derer dîtine, xelkê tade dîtine, gerek her yekî ji me li xwe vegerê, lê vegerekî ji xwe re çêke, derkeve ser ragihandinê, dawa lêborînê ji xelkê bike. Ê ku tadayî, ê ku sedema hebûna wî zerer gihayî proja netewî Kurdistanî, xelkê Kurdistanê, xaka Kurdistanê, canê xelkê dest çûye. Pirsek di vir de heye. Li cihê te rûniştî bû Doktor Ridwan Bedinî ku akademînasekî Kurd e. Got doseya girtiyan ku hinek kesê weke şertê sereke ji bo destpêka nêzîkbûnê daniye li pêşiya PYD û Qesedê ji di were derbaskirin. Bi çi were derbaskirin çareyek jê re were dîtin pêwîst e ji ber ku qonaxên pêşeroj pêşhateyên ku tên meztir in ji wê dosyeyê. Yek jî dixwazim bersiva biraderekî bi navê Mustafa Mamis pirsyar kiriye dibêje proja we ku hûn opozisyona Sûriyê de ne Îtîlafê proja we ya kurdî li wê derê hûn bi çi rengî berevaniyê ber Kurdan dikin? Proja me ya kurdî Dîkumentek heye bi 16 xala navbera me û Îtîlafê de. Ême em ne taliya dinyayê ye û siyaset standin û xwestin e yanî tu her wextî tu distînê çi tê tu karî bistînê tu çi tê tu bixwazî tu bikê. Ême mamoste Mihemed Elî anî ziman me çi gotiye û li ser got hinek xalê em ne di wî warê hanê de ne em ana hinek îtîlafê tehefuza xwe li ser daniye hinek me tehefuza xwe li ser daniye bes em dîkomentek heye li navbera me û îtîlafê de. Ev yek jê. A dua a got berêz Doktor Ridwan. Ême ne ne şert û merc e. Ême me got evana gavên baweriyê nin. Ême ev gavê baweriyê ne rast e. Gelek xelk çûnin, gelek 11,000 keç û kurd kurê me şehîd çûnin. 24,000 kêm endam bûnin. Evana hemû em bibêjin ev her heşt ev her dehana jî li ser wan serg û evana di deverek aram de çûne, hatine girtin, ji bo helwesta xwe hatine girtin. Divê çarenûsa wan diyar bibê, bê xuyanîkirin, derkevin ser ragihandinê û bi erebî dibê mukaşefe bikin, bibêjin ême me filan Girt bi sedema filanî çarenûsa wî ev e, êdî çarenûsa wî ev e, êdî çarenûsa wî ev e. Me filan wextê li Amûdê wiha kir, em dawa lêbûnînê ji xelkê Amûdê dikin. Evana heme me negotiye, em dibêjin divê çarenûs diyar bibe, eşkere bibe, bê xuyanîkirin. Nabe tu weke bi erebî dibêjin, tu bibêje efallahu emma mada çitê çû çû û em kurê îro ne. Ev Di mafê mileta de, di siyasetê de, di cîbicîkirina hiqûqin û mafê xelkê me û miletê me tu carî çareser nabe. Divê em bi zelalî a sereke heger îrada yekîtiyê li ba me hebe em hemû jî her du teref jî em karin tecawiza wê bikin û em karin lêbûrînê jî ji xelkê xwe û miletê xwe bixwazin û em vegerin ser mêzê û em bigihîn hevdû li ser van tiştê ku min destpêkê de anîn ziman, proja netewî ye, mewqif ji dewleta hetanî te dewleta Tirkiye, hetanî muareze, hetanî rejîm em ê çi bikin? Divê em bi yek helwestê nabê ez bêjim wela ê min ez û te em ê yek rêziya Kurdî bikin bibûr em ê yek rêziya Kurdî bikin bes ez ê li gel îtîlafê bim û tu jî li gel rejîmê bê nabê. Divê em bi yek helwestê, bi yek mewqifê ji heme etrafê ku xwedî bandor û xwedî tesîr in ê ku tesîr li wed'ê kurdî kirine heta ana Kurdistana Sûriyê. Behsa danûstandina li gel rejîm û Tirkan e ke hîna yek helwesta kurdî çênebûye, nêzîkbûn çênebûye, pêngava herî dawî ye ku te behs kir. Birêz Şêro. PYD heta çi radeyekê amade ye enekese bike hevbeşê xwe yê rasteqîne di Rojavaya Kurdistanê de û di rêveberiya Rojavaya Kurdistanê de û di heman demê de dema ku qesede baskê leşkeriyê ê PYD em bêjin ew însiyatîvê pêşkêş dike aliyekî leşkerî em bêjin ne aliyê siyasî ev çi şirove jê re tê kirin dema ku aliyekî siyasî însiyatîvê nêzîkbûnê pêşkêş dike û Ê siyasî di heman demê de ku însiyatîv pêşkêş dike, lêdanên bi rûva jî wê jî didê. Belê gelek spas ser pirsê te kak Zinar. Kak Zinar PYD tim amade yî. PYD her wextê de amade yî ku xelkê bi xwe re bike heval. PYD her her wextê amade yî ku ev kesana bên pêr hevaltiyê bikin lê çi PYD dibêje werin yanî Fewza Yûsif Wek dibêje şûr lêxist cara dawî got, Di rê li pêşiya ene kesê hene ya wê bên tevlî me bibin yan jî wê bimînin xayîn di hemêza tirkan de. Yanî PYD tim amade yî lê wek xwe dixwazî. Yanî divê tu wek wê bi tu bibi wek wêna pkk, Qendîl, Apoçî heya PYD te qebûl dike. PYD tim di vî awayî re amade yî. Lê ji bo gi amade yî ji bo yekbûna û rêzbûna mala kurd Avaya PYD nikare vî tiştî bike kak Zinar. Bera mêvanê te dengên bikin. PYD ti carî nikare yekrêziya mala kurd bike, ti carî nikare xwe qebûl bike kurd çê nabe bi bi Enekese karê? Birêz Şêro. Enekese helbet partî yanî helbet beşek kurdî ye, helbet proja wê kurdî ye. Ev tiştane her ke yanî helbet ew lê lê enekese nikare bi tena xwe ma li ser erdê hûn dibînin diktator li ser erdê ne PYD yê pkk yê kujer in ma ka wê wê enekese çi bike. Tenê di vir de ez karim bêjim te enekese tiştek di rêyek din li pêşiya enekese heye bera mêvanê te xweş dengê min bikin enekese ku bixwaze helwestekê bidê li hemberî Mesela Efrînê li hemberî Serêkaniyê, li hemberî tiştê ana tê xwestin ji wana vera ew yekrêziya mala Kurd ew karibin bi van beşê kurdî ku di hundirê Sûriyê de niçêkin wek Wehdê, wek. Teqedimî, wek El Partî, wek gelek partî ne hene, evane ne pkk ew çêkirine lê ew jî bandora pkk li ser wan bûye lê enekese kari xwe bi van kesa re bera xwe nêzîk bike, vana di hemêza xwe xe, vana di bin baskê xwe xe, gikaribe li hemberî PYD, li hemberî pkk weznek bê, fişarê ser wan bike, karibe tiştekî bike. Yana tu bendî yekîtiyê mayî, tu bendî helwesta wan mayî, ev hemû tiştana xapînok in çûyê. Ev 40 û zêdî 40 salî yê me ev tiştana ji wan nedîtine. Xeleka din ku tu dibêjî çima ji esker tê, çima ne ji beşê siyasî tê. Ji xwe beşê siyasî helbet wek Efrînê bi ser neketin, wek Efrînê ji çawa winda kirin, serê kaniyê winda kirin, ewan xwe ji ber milet û hêza milet da alî. Yekî wek Mezlûm Ebdî esker xistin wê navê de. Ji ber miletê Kurd ew zanin miletê Kurd heş Action dike, miletê Kurd hez germayê dike, miletê Kurd hez tivingê dike, yekî leşker anîn ji bo miletê Kurd rawestînin, elesas ew ê hanê wê wê çareseriyê bike, lê ew jî xapînokê ji ber wextê ku Mezlûm Ebdî fe'len xwestibaya çareser bike wek qesed, wek rengê leşkerî, gerek Mezlûm Ebdî ew kesana di roja pêşî di serê kaniyê ket yan Efrînê ket ev kesana hemû zindana kiribana û hemû jî mehkeme kiribana û û heqê xwe yî bi edaletê jî biribana. Ya na ki tu van kesa nake, tu înqîlabê nake, tu ew nake, dîsa tu jî girêdayî beşê siyasî, tu girêdayî Qendîl î, tu girêjayî proja îstixbaratê Sûrî ki we pêk bi rê ve dibe. Belê. Baş e birêz Şêro. Birêz Mihemed Elî, gelek gotin tên xelk dibêje û tê gotin jî ku ev nêzîkbûna navbera ENKS û PYD de çi dibe taliya wê jî dabeşkirina kursiyan e weke dibêjin fifty fifty, nîvî bi nîvî. Heta çi radeyekê rast e ENKS wê amade be di rêveberiya PYD de kar bike û bibe hevbeşê wê û fermana jê wergire. Di heman demê de biraderekî bi navê Derwîş Ebdulezîz, Pirsiyarek kiriye dibêje em dixwazin nerîneke mewdûî, waqi'yane, çareserî bê ji rewşa Rojavayê Kurdistanê bê ku navê PYD'ê jî werê. Nerîneke bidin ne ku weke alî bi ser aliyekî ve hesêbê ne enekese ne PYD. Nerîneke rasteqîne ji rewşa niha re, çareseriyeke ji rewşa kurdî re bibîne di zûtirîn dem de. Belê kak Zinar, wez'ê me teban piştî borandina hevqa sal û nexweşî û alozî ku tevgera siyasî têr derbas bûyîn, em wek ENKS, wek proja netewî em dibînin her terefek me re muxterif jî bi em dibînin barê kurdayetiye divê em tehemul bikin. Divê em tehemul bikin, ew tehemule jî ekîd bihayê xwe heye. Ekîd bayê xwe ye em ê zehmetiya bibînin lê nabe etrafin hene bi me re nakokîn navbera me wa de heye û xîlafatên dirêj va salê bihorî de îro xwestega miletê me tevayî û em wek ENKS'ê ji destpêkê de ta wek îro em dixwazin wê yekhelwestiyê bidin avakirin û bidin pêkanîn. Belê bê qurbanî û bê tedhiyat jî ekîd nabe. Heta em bixwazin vê projeyê bi ser bêxin, ekîd bê em tehemula gelek nexweşiyê bi ser me de hatin em tehemul bikin, em tecawiz bikin, em bigin qonaxek xweştir wê levhatina navbera etrafên kurdî ên muxtelef taybet ENKS û PYD û ya tê navkirin tevdem û ê bi ser wê vanê. Îro ev qonaxa giring, ev wed'ê hestiyar ku em tê re derbas dibin, Teban ew biraderê ku pirs dike ji ser meseleyê kursiyan e, ebed nebûy şikliye nebûy rengiye. Her me her gotiye ew levhatin bê kirin em bi herin heta em bigihîn astekî bigihîn qonaxekî ew ê qonaxê de bila hilbijartin bê kirin. Hingê di wê demê de nê çi hêza li ser erdê hêz û quwet bi em musteed in ku bila ew îdareyê bikin bila bila desthilatdarî bila rêveberî bila hemî mesele destê wan de bi. Lê ew pirsyara te kirin û mesela em qebîl bikin bin siha vê îdareyê danê, ekîd kekê min tu jî û temaşevanên hêja jî yên me guhdar dike. Heger me ew qebîl bikiriya, heger me eslen em nedigatin vê astê em nedigihiştin vê qonaxê. Her wiha ê me em dibêjin û destpêkê de me gotiye û îro û di pêşeroje de jî em ê bêjin, em dibînin vê karên hevbeş Karên muşterek navbera me wa de. Em qebîl nakin yek alî awamira û yanî em awamira li ser me û an layengirê me biden kirin. Em dibînin wextê îdarek hilbijartî bê avakirin kî bi di wê îdarê de nê em ser xwe qebîl dikin. Lê berî em bigîn wê, berî em bigînê ekîd bê em va xalê hev hev ra. Gotûbêj bikin li ser va meselê îdarî em ê çawa bikin, ser meselê siyasî em ê çi bin, ser meselê leşkerî û berevaniya xaka Rojava em ê çawa berevaniya wê bikin, vê em eva hejî guftogo, munaqeşe û rûniştinên dirêj jê re divên. Heta em bigihîn vê, vê ew keşûhewaya baweriyê bê avakirin. Ew keşûhewa ava baweriyê heta were avakirin, teban em dibînin PYD berpirsiyara di berdanê. Îro ewa xwe kiriye deselatdar, me viyayî me nevê sultet emril waqe. Ew ji aliyê wa tê xwestin. Lê dimînin em wek û enekese herdem amade ne ku em bikarin tecawiza van nexweşî û zehmetî heyî em ê bikin û em jê re hazir in. Berê jî berê niha jî mij te re got, em musteed in heta ew qurbanî û tedhiyat jê re dibin em mustehed in em bikin. Lê belê ne ne bi eyî themen wek bi carê bi erebî dibêjin ne bi eyî themen. Ew themenê giring jî El rexme yekhelwestî ew yekhelwestiya siyasî û îdarî û leşkerî heger em bigihîn wê astê dîsanê kî bi rêveberiyê bike û kî gî îdareyê bike kî gî di hilbijartinê bi serketî be em bejna xwe jê re tewînin. Heger ere kesê bû yan kî alî bû kî teref jî be em jê re hazir in. Lê dimînin barê giran e ser milê me em musteed in em vê meselê bi rêve em alîkar bin pêkanîna wê. Lê heger teref Pê dîtir ne cidî bin û ne arîkar bin va ev jî mesûlîkî tarîxî ye dikeve stura wa de. Ew Baş e birêz Mihemed Elî. Ez ê behsa welatên ku zilhêz destêwerdanên Sûriyê de dikin. Welatekî mîna Amerîka berdewam vê pirsê arasteyê mêvanê xwe dikim. Welatekî mîna Amerîka zilhêz ku kontrola tevaya Rojhilata Navîn dike û dema ku bixwaze guhartinê di her welatekî de bike Bê ku li wa vegerê pirsê bi wa bike, siyaseta xwe bi cî dike ser erdê. Bo nimûne dema ku Qasim Silêmanî di nava Iraqê de kuşt, nêzîkî Metarê Bexda. Welatekî mîna Amerîka ku di Rojavayê Kurdistanê de li rojhelatê Çemê Feratê nikare du aliyên Kurdî ku tiştekî rasteqîne di destê we de nîne û di hevkêşa siyasî ya navdewletî de jî ne xwedan ew hêza gelek in. Nikare du aliyan fişarê li her du aliya bike, çi ENKS'ê be çi PYD û QSD'ê be ku her du jev nêzîk bibin û yek helwestiyê dirust bikin. Ji ber çi Amerîka bi vî karî narabe? Belê hevdîtinê me bi Amerîkaya re heta vê cara dawiyê li Tirkiye ew lîqaatên neqeba şand neqeba şanda encûmenê bi wa re û bi Cimrî James Jeffrey re hatî kirin da naskirin û em hez dikin hûn ev ev etrafên siyasî taybet ENKS û Tevdem PYD ya tê navkirin QSD Li hûn levhatinî bikin. Niyê me em ê ji we re piştgir in û em ê piştevan bin. Lê nehatine li ser erdê, teban em dizanin Amerîkî dikarin wê meseleyê pêk bînin. Nimûne hene li gelek ciya û taybet li Kurdistana Başûr ev berî di 98 de ev kare pêk anîn. Lê îro çira bi wê zextê nakin, wê ewê nakin eva he teban li wa vedigerin û Di qonaxê de, demê de çûna wa derbasbîna Rojava wek ew dibînin. Ev meselên he, ev muadela he li dev Amerîkiya dibînin. Çira wê nakin îro wê zextê nakin va ew pirsyar ji wa tê kirin. Lê her wiha ji me re dane naskirin hez dikin ku em levhatingî bi hev re bikin û tekez kirine vê hevdîtina vê taliyê de James Jeffrey tekez kiriye no em dixwazin levhatinek nebera we de bê kirin û em ê ji we re Pêşgir û arîkar bi ji we re. Baş e birêz Mihemed Elî. Birêz Newaf. Di demekî de ku ENKS û PYD û QSD behsa nêzîkbûnê dikin û hevbeşiyê dikin, heta weke niha jî tevaya berpirsyarên çi ENKS bê çi QSD bê hîna tomet navbera we de hene, hûn tometa arasteyê hev dikin. ENKS dibêje PYD fermanên xwe ji rejêma Esed, Qendîl ku Qendîl ji Îranê werdigire ji pasdarên Îranê û di heman demê de jî PYD dibêje ENKS fermanên xwe ji Tirkiye werdigire. Yanî hîna hûn di ev qonaxa, qonaxa rastkirina tometan, qonaxa nêzîkbûnê ji ber çi behsa nêzîkbûnê tê madem tê kirin. Spas. Min berî bersiva te bidim ez hinek Tiştên ku biradera behs kirin ji xwe rêz ji bo mamoste Şêro û tiştê ku dibêjê em pê re ne muxtelif in. Tiştê wî hemû cî bi cî de ne lê belê em bi vî rengê ku dibêjê. Em bibêjin em ne bi îrada yekîtiyê re ne mana xwe em siyasetê nakin em rastiyê nakin. Yek. A di dua miletê me doza miletê me yekîtî ye. Miletê me li her wextî li her derî dext û fişarekê dike. Em karibin di ev tiştê ku mamoste gotin hemû jî em ser ekranê bibêjin. Em em her du teref em bibêjin û em evê got tometê ku hatin gotin jî min gava dî amaje pê kir. Min got heger em tome dibin bi Tirkiya re ne li ser ku ême ne di warê ku em berevaniyê di ber xwe de bikin ême em li gel opozîsyonê ne destpêka wê em li gel opozîsyonê bûn ji ber ku me hevrikî bi rejîmê re kiriye bi 50 salî zêdiya zêdetirî 50 salî heps û zindan û îşkence me dîtiye û hemû şêweyî Mafê me binpê bûye ji aliyê vê rejîmê û wê wextê me xwe dît pêşeroja me bi miletê Sûrî re ji ber vê yekê îro roj qedera me ye heger ku opozîsyon îro roj li Tirkiye ye. Ême mewzû ne ew e bêhtirîn me gava dî got te got ême heger em bigihîjin asta li ser mêzê rûnin em ê wê wextî di hemû şêweyî bi hemû aliya em ê em ê wê wextî bibêjin mewzû ne mewzûê Tirkiyeyê bi qasî ku mewzû ê muaredê ye. Em berjewendiyê miletê me baş e ku em li gel muaredê bimînin ya em li gel rejîmê bimînin. Em her du bi yek dengî divê em ev Ev meselana hemû bibin bi yek selik. Em hemû bi hev re guftogo bikin, diyalog bikin, bigihîne encamnê hevbeş, muşterek wê çaxê em ê mewadî'ê dî bi şeraketiyê û nizanim çi û van tiştê hanê em ê hemû. Ewa ku pirsa te ji mamoste Mihemed Elî kir ez karim wek helwesta xwe bibêjim. Ême em dibêjin wexta ku em ev tiştê ku anha me gotin berjewendiyê miletê me û miletê me tiştê xwestekê wê bi cî bi cî bin yekrêzî bi cî bi cî bibê ême qet muşkila me tune em ne bi şirêketiyê bin ne bi devê de em qebûl dikin hetanî ku em bibin Muaradak silmî weke veqas dewletê ku pêşketî em muşkile li ba me tune. Mewdû ne mewdûeyê ku em bibin şerîk ya em nebin şerîk. Mewdûeyê me mewdûekî mestir e, yekrêziya miletê Kurd e, berjewendiya miletê Kurd e. Miletê Kurd mesleha wî têk diçê. Ji bo wed'ê Emerîkî ya Emerîkî ji xwe berjewendiyê wan hene, mesalihê wan hene. Yek ji xalên ku Tirkiye û problema navbera Tirkiye û Emerîka heta anha dibêje PYD nikarê xwe bêeleqe bike ji pkk. Ev jî bi rastî jî kêşeyek gelkî mezin e gerek em Sûrî Em Sûrî heger PYD bê, bi navê PYD bê, bi navê Îtîhad Demokratî bê, bi navê çi bê, bi Kurdî çitê Kurdî em bi xwe bi xwe bi hev dûr e û tu carî jî wê ne gelkî kêmayî bê ku bi serpereştiya birayên me yê partiyên Kurdistanî ê ku wek çawa birêz Serok Mesûd Barzanî Serpereştiya sê rêkeftina kir Hewlêr yek û Hewlêr dido Hewlêr sê dihok mixabin bi cî bi cî nebû ew jî biradera anî ziman sedem dewlet bû. Mewduê me hetanî ku em yekrêziyê em nerûnin hevdû em baweriya me çênebê wê bimînin ev tomê hanê wê bimînin û ev tome jî temam nabin ille her yekî lêvegerekî ji xwe re çêkê û li ser ragihandinê bi haziriya miletê xwe bi haziriya xelkê xwe bi haziriya xelkê serbixwe miletê me Bi qasî her du aliyê ku anha behs dibe ji bo yekrêziyê bi qasî wan xelkê ji dervê her du ka heye. Divê evana hemû bin şahid. Yeke dî mamoste Şêro ji bo partiyên ji dervê her du terefa behs kir. Ême ebeden ji xwe tiştekî gelkî baş bû. Gerek ême berî her tiştî ji xwe sê alî her çênabin. Divê her yek ev evê ku anha ji dervî tev demê, ji dervî îdarê û ê ji dervî enkesê, mec encumenê gerek helwesta wan diyar bibê. Diyar bibe wek adetê û guftogo diyalog bare çê bibe û ew jî bibin terefekî sereke di vê yekrêziya kurdî de. Baş e birêz Nav. Birêz Şêro dawîn pirsa rastî her sê em hêvane bikim bi kurtî bersivan bide. Li gorî dawîn pêşhate yên li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê nêzîkbûna kurdî navbera nêzîkbûn navbera ENKS û PYD de wê çê bibe demeke nêzîk de yan na? Bi kurtî. Bi rastî ez ê bi kurtî ji te re bêjim, nêzîkbûn ti carî çênabe ji bedêla ji ber di navêna du beşa de yî, beşek kurd ê û beşek ne kurd ê. Wê çilo li ser mafekî kurdî li hev bikin. Yanî wek heger li hevdû jî bikin wek mesela ku bi dewleta Sûriyê re ya jî bi rejîma Sûriyê re li hev bike ser mafê Kurda tê karibe bi wana re jî li hev bike. Yana di baweriya min de ti carî nêzîkbûn çênabe bi vana re yan divê qewetek ji wan gelkî xurtir bê wan bide alî yan jî ti carî nêzîkbûn bi vana re gelekî zehmet e û ez dibêjim gelek kes jî belkî mêvanê te jî Di wê xewnê de ne heger evana nêzîkayê ji mala kurdî re bikin, divê berî her tiştî bibin kurd, divê berî her tiştî înqîlabek di nav wan de çêbibe, divê berî her tiştî ew kesê ku me bi deverin din bigirê di bên muhasebekirin û li mala kurdî vegerin wê çaxê mê karibin. Yana bi vî rengê hanê ti carî li bawer nakim. Baş e. Birêz Mihemed Elî heman pirs li gorî pêşhate û pêşveçûnên ser erdê û ku çê dibin, nêzîkbûn wê çê bit demeke nêzîk de yan na? Kak Zinar, mesela nêzîkbûn navbera me wa de em dikarin ji aliyê xwe ve wego ene kesê em bidin xuyakirin ew karê û barên kurdayetiyê ji me tê xwestin her terefek bi me re muxtelef Em danûstandinê pê re bikin ji bo em bikarin êk helwestiya mala kurdî. PYD bi rastî ezmûnê me bi wara, tecrîba me bi waranê yanî heta aloz nebin ber bi levhatinê nayên. Tecrîbê ev isbat kiriye bi meranê û xelk guhdar in û xelkê dibînin rastî. Lê ne em digerin ku lewazbûna wa. Em dixwazin ew li xwe vegerin, lêvegerekî ji xwe re çêkin û piştî neh sala Encamê siyaseta wa ya faşil, encamên ku gelek nexweşî bi ser miletên Rojava de anî, taybet gelek deverên kurdî hatin wêrankirin, hatin xirakirin, ji Efrîn û em dest pê bikin heta Serêkanî û Girê Spî û derdorên gundên kurdewarên dora Til Temer, yanî gerek ev ji xwe re lê vegergî çêkin. Em dibêjin ew daxuyane vê talê, ew jî di bin Hinek fişarên heval û layengirê wa dihatin. Ino ev siyaseta yekalî, tekalî, tekbiryar wê bi ser nekeve wê encama nabî. Em dibînin belkî ew ji wa re bibe tecrîbe, ji wa re bibe ezmûn, berê xwe bidin êkhelwestiya mala kurdî, berê xwe bidin encûmenê taybet wekû terefek serekî li Kurdistana Rojava û em jî amade ne ji vê ewêranê. Lê em tiştekî mustehîl nabînin. Em dibînin her tişt mumkin e, îmkanî hê em danûstandinê bikin, taybet em bide naskirin ji xelkê xwe û miletê xwe re, em wek ENKS'ê em amade ne ji bo êkhelwestiya mala kurdî. Birêz Newaf heman pirs. Ê min ji xwe tiştekî mustehîl tune wek bi erebî dibêjin. Heger îrade hebe Û lêvegerek hebe, mamoste Şêro di dawiya wê de got, Ji xwe a ewilî beşê wî yê ewilî rast e heger wiha bê tu yekrêzî çênabe bes heger lêvegerek çêbê û em vegerin bi rastî jî mala kurdî em bixwazin mala kurdî bi yek bikin û em van xelkê me yî derbider bûnen Zêtirî nîvê miletê me hemû dever bûye, em karibin hemû wan vegerînin û bi hestekî kurdewarî û kurdîtî jê hesanî tu tune em karin bigihîjin hevdû. Bes hetanî ku em hetanî ku em yek ji me dixwaze netewa demokrat û yek bixwaze netewa kurdî tu carî em nikarin bigihîn hevdû ser asta kurdîtiyê. Mumkin heye em ser asta niştîmanî karibin teqatuat me bi hev re bikin. Bele temaşe min hêja di dawî de gelek spas ji bo birêz Mihemed Elî endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye û gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Şêro Sivik û gelek spas ji bo birêz Newaf Reşîd endamê. Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku li gel min bûn. Temaşevan Nêja gelek spas ji bo we jî ku hûn li gel min bûn. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.